Îsal weke her salê em jî beşdarî pêşangeha pirtûkan ya Şehîd Erekol dibin ya çaremîn e. Me hejmarek yanê ji serenavê nû yê pirtûkan gelek hejmarên nû hatin ji me re. Gelek jî hatin çapkirin. Bi vê rengî ye ev beşdarbûna me ye. Niha îsal me hewl da em bi hejmareke meztir ji serenava ya jî ji pirtûkan beşdar bibin. Belkî hinek pirsgirêkên teknîkî çêbûn yanê pirsgirêkên mijarê çapê de. Ev pirsgirêk di encam de yanê tedî ev mijara yanê qedexeya giştî ji bo korona ev jî bandor kir. Ya dîtir ev yanê pirsgirêkên giştî me yanê yê pir yê teknîkî bûn. Yê teknîkî jî zû zû nehatin çareserkirin. Hinek enwan belkî nehatin min çapkirin. Lê ema piranî piranî serenav enwan hatin çapkirin. Beşdarbûn baş e gelek yanê serenavên cur be cur hene. Ji roman e, helbest e, çîrok in, yên dîrokê ne, yên em bêjin lêkolînê cuda cuda hene. Niha pirsgirêkên teknîkê ji bo zehmetiya anîna wê li vê derê yanê. Yanê heya ku tiştek were meselen teknîk yani ji bo tiştê teknîkê yê girêdayî çapê ya jî girêdayî matbaayê yane zehmetiya anîna wê hinekî çêdibû. Ji ber wê yekê ew lewastî derdiket yani di warê çapkirinê de derket. Yanî weşanxaneya me neh ev nêzîkî şeş meh me dest pê kiriye. Ji ber wê jî cara pêşî yanî em digihên pêşangehê. Yanî wek weşanxaneya Neqşê me berî şeş meha heta salekê jî me dest bi amadekariya dikir. Me xwest em li Rojava yanî weşanxaneyekê ava bikin ez û hin hevalê û dostê xwe. Weşanxaneya me heta niha şeş berhem çap kirine, sê erebî ne, sê kurdî ne. Em giraniyê didin hemû ware yanî hem aliyê hizir, fikir, aliyê dîrokê ve, aliyê ziman. Wekî din berhemê ji xwe berhem yanî li vê der Rojava mesela Erêkirina pêşîn ya pêşwext tune ye yanî pirtûk tên çapkirin. Em ji xwe li derve çap dikin ji ber mesela çapkirinek paqijtir bû yanî bêjin lê tu pirtûkê me nehatine qedexekirin yanî. Rastî pirsgirêk taybetî yê çapkirinê ne ji ber ku em li derve çap dikin li hundir heta niha her çendî çapxaneyê xurt jî hene lê Ew sîstema çapkirinê a pisporane hîn xweşik pêş neketiye. Ji ber wê em neçar dibînin em li derve çap dikin. Hêviya ku li vê de jî hebkî aliyê çapkirinê pêş bikeve û erzantir jî bibe em karibin li vir çap bikin dema pêş de. Yanî yan li başûr, cana li bakur û cana li Îranê bi xwe em çap dikin. Yanî ji ber ku li wir hem yanî ew pisporiya çapkirinê xurttir e, dema yê dirêjtir e, bi dehê salan tê dixebitin. Û hem jî erzantir e. Her çendî gava em tînin di kargoyê de hebkî buha dibe jî lê dîsa paqijtir tê çapkirin yanî.